Ser çavê me hatin ser serê min. Birayê Serkan, birayê Herdem Emîn. Werim hemkî zêde bin xwişk û birayên hêja. Tabii bisekin. Êvar baş xwişk û birayên hêja, dîsa êvarek xweş û geş. Bi rastî rojê me em nizanin çi li benda me dimîne. Her roja ku tu radibê ji xew, her roj qederek li pêşiya te ye. Yan xweşîk e û yan jî tazîk e, yan jî nexweşîk e, yan jî kul û derdek e. Rehma Xwedê li miriyê we tir de bê û miriyê hazira bê. Bi rastî malbatek ku gelek ket malbata me re dîtîn ehlê me ne. Kebaniya malê çû ser dilovaniya xwe. Rehma Xwedê li miriyê wê bê jinamek min bû û ber cihê wê cinet bê. Ji ber ku ti kes zanê qederayekiyê çawa bê kêlîk bi kêlîk heye. Em ê bên ser babetê xwe, babetê me îro li ser Bavê Şêx a. Ke Bavê Şêx di nava Êzîdiya de bo ku tu bêjî Vatîkanê Katolîka, Papstê Katolîka yan tu bêjî miftiyê misilmana yan tu bêjî metrankî yê Yehûdiya. Wexta ku tu li nav wan digerê û tu mezinê wan dibînê, mezinê wan ji gelek tişta fêm dikin. Însanî xwendevan in, însanî zane ne, însanî têgihiştî ne, însanî ku ji hemû tiştî yanî heta bi li ser diyanetê dijî zanin û zanebûna wan li ser wan kesê dijî ku ne ji dînê wan û ne ji baweriya wan û ne ji olê wan heye. Di nav me Êzîdiya de bavê şêx heye. Bavê Şêx em ê îro li ser biştexlin gelo Bavê Şêx wezîfa wî çi ye di nava miletê Êzîdî de? Karê wî çi ye û xebata wî çi ye di nava miletê Êzîdî de divê kar bikê? Gelo xizmeta Bavê Şêx di nava Êzîdiya de ji bona miletê Êzîdî çi kiriye û çi fîdakarî ji bona miletê Êzîdî pêş xistiye? Gelo Bavê Şêx divê di êş û azarê Êzîdiya de bê? Yan di kêf û xweşiya de bê? Bes alem herê destî maçkê li ser serê xwe kê û pere nabikê bi sicada go ser rûniştî xêra xwe bidê. û dev jê berdê û derkevê ji wê derê û xelas nema tişkî di em dizanin. Em miletê Êzîdî, Êzîdatiya me gelek cara ji darî çavê me hatiye veşartin. Gelek cara ku em behsa pirsê xwe kin, pirsa li ser bahweriya xwe dikin, em xwazin tişkî ji bona bahweriya xwe zanibin, nahêlin xweşik ji me re şîrove nakin û şanî me jî nadin. Heke rastî ki li wê dê hat xwe kirin dibêjin hişin li ser bahweriyê neştexlin. Dûrî êzîdatiyê bin, nêzîkî êzîdatiyê nebin. Hûn çi biştexlin ji xwe re biştexlin, lê belê pirsa li ser êzîdatiyê nekin. Em di vê derê de gelek xelela dibînin û em di vê derê de kevin nabeyna di tiştê ku em nizan ne jê bahwer bikin û ne jê bahwer nekin. Gelo bahweriya me jî wek bahweriya her kesî ji beşera ava kiriye, ji cem beşera hatiye kirin, ava kirin yan bahwerî xwedayî ya? Gelo Wexta ku em dibêjin bi Tawusî Melek, em Tawusî Melek dibînin mezinê heft milyaketa. Em nabînin pêxemberik, em nabînin însanik hatiya go bê wel bê ez ji cem Xwedê hatime yan Xwedê ji min re tişt rişandina û ez hatime ji vî miletê re şîrove bikim û ez bêjim bê êno Xweda ke ya. Berî her kesî me Xweda nas kir û berî her kesî me hurmet da xwezayê, berî her kesî Ev bahweriya ku hatî ser rûyê dinyayê got sîvîlîzasyon yan jî bahwerîk bi xwezayê ve girêdayî ku anîn ser rûyê vê dinyayê. Bahweriya ku gelek milet îtirafê bê dikin dibêjin bi êno bahweriya ezdayiyetê bahwerîk herî kevnar e. Em ê bên ser Bavê Şêx. Bavê Şêx ev 40 sal go Bavê Şêx. Bavê Şêx heta go nemire yekî din nikare cihê wî bigire. Û heger cihê wî gir jî divê ew însan şêx bê. Yan ji wan tebeqa wan bê. Yan yekî desthilatdar bê. Yan yekî destê wî di hikûmeta de dirêj bê. Yan yekî go karibê. Karibe bi êno vî miletî ne li ser kêfa vî miletî xwe bike bavê şêx li ser serê vî miletî. Gelo êzîdatî bi zorê ya yan êzîdatî bi bertîl û rişweta ya got rabê bavê şêx bi bertîl û rişweta deynê tu bikê bavê şêx yan tu mecbûr e bi îrada miletkî tu rabê bavê şêx bikê bavê şêx. Gelo divê bavê şêx însankî zane bê, xwendevan bê, têgihiştî bê, însankî go şehden pê re hebin, yan bavê şêx însankî wek ma go tu şehde pê re nebin, yan jî nezan bê, yan jî heta bahweriya ezdayiyetê go bûye bavê şêxê vî miletî, go sedî heqa 1000% zanibê, go 99% zanibê û prosentek jê maye nizanibê, gelo bavê şêx ji bona çi bavê şêx a? Bavê Şêx divê di roja xîretê de Bavê Şêx amade be ji miletê xwe re. Bavê Şêx divê di roja xîretê de bidê pêşiya miletê xwe, miletê xwe bêtir hemas bike, bêtir miletê xwe dilqewîn bike, bêtir şanî miletê xwe bidê bê ma xîreta navê Tawusî Melek çilo ne. Gelo bavê Şêx Besima li Lalişê rûnê heta ku Xwedê roja wî emrê yî bidê yan kirasê xwe biguherê bêjin yan qedemê xwe guhert wilo dibêjin çû ser dilovaniya xwe bavê Şêx Besima li ser sicadê rûniştî bê û ti kar û emelê bavê Şêx nebê? Gelo çima bi seda qewal û qewlbêj û ilimdarê Êzîdiya li ber destê vî bavê Şêx yî derneketina? Û nehatine ezdayetî şanî miletê xwe nedana. Çima ezdayetî neafirandine ji bona vî miletî, ji bona dinyayê û alemê jî şanî dinyayê û alemê jî nadin. Tim û daîm dibêjin ilmê me ilmi sedr e. Tim û daîm dibêjin ilmê me em newêrin ji her kesî re bêjin, em bêjin alemê ê wan tişta ji xwe re bibe yan ji xwe re bidizê. Baş e wexta ku te negot û te veşart, te ji min re negot û te ji ê din re negot, gelo te ev ilm ji kî re? Te veşartiye di nava xwe de û te ji bona kî hiştiye û sibe tu mirî ev ilm kî vî ilmî berdewam bikê, kî vê zanebûna ku te bi xwe re birî ê berdewam bikê, mana wê ilmê te jî ê bi te re bimire. Em îro xwazin babetê xwe li ser bavê şêx em biştexlin û bavê şêxê nû ê werê gelo ê çi ji êzîdiya re bikê û kî ya? Gelo Bi deng û rengê Êzîdiya ê bibê bavê şêx yan jî bi deng û rengê partiya ê bibê bavê şêx. Yan ê ser bercewendîkî şexsî bibê bavê şêx yan jî ê rabê ji bona xizmetê ji vî miletî re bikê û fîdakar bê ji vî miletî re. Bavê şêx ez dibînim divê fîdakar bê, xizmetkar bê, êş û azarê vî miletî karibê ragirê, divê bidê pêşiya vî miletî, vî miletî wek pezê bê şivan hej vî miletî hebê. Qanûnina ji vî miletê re derêxê, rêna ji vî miletê re vekê. Em nikarin Êzîdiyê niha wek Êzîdiyê beriya sed salî û 200 salî bijîn. Êzîdiyê beriya sed salî ji niha bêtir bûn birayê min. Em çiqa vir de çin em kêmtir dibin. Gelo çi ji bavê şêx tê xwestin? Gelo ê li miletê xwe bihisê ku bêje ka êş û azarê vî miletê min çi ne? Gelo hûn çi ji min xwazin? Ez çi ji wan re bikim? Ez fîdakar im ji bona vî miletî. Çavê min ne li mal û mewdan e. Çavê min ne li malê dinya ye. Çavê min ne li berjewendiyê min î şexsî ne ku ez ji xwe re bikim. Çavê min lê ku ez xizmeta vî miletê xwe bikim, miletê Ezdayî yan miletê Êzîdî, ez karkî ji vî miletî re bikim. Heger bavê şêx li ser sicadê rûnê û xwediya ratibê xwe bê, wek her malakî go çê yan wer her şêxî go çê bang didê û rûdinê yan dersê Quranê dê ber miletê xwe û taliya mihê meaşê wî û ratibî jê re tê, birayê min mana wê em di hemû tiştî de xisirîn. Ji ber ku bavê şêx mesîrê miletê êzîdî deynê. Heger bavê şêx yekî di ket dewsa wî ew jî însankî ku nava dinyayê û alemê de nizanibê bigerê û nizanibê mesleheta miletê xwe bixwazê û nizanibê vî miletî bi têk ve bi pêş ve bibê ê bi têk ve bibê birayê min. Wexta ku em dibînin ezdayetî ne ew ezdayeta birê ye. Em tev de bela bûne. Ê ku hatî Ewropayê ku çûyî Amerîka wek noka ku tu li hê têxê her nokek bi deverkê de bela bibê birayê delal. Divê ev bavê Şêx Rabê li vî miletî bipirsê. Gelo taliya vî miletî yê li ku derê bê? Gelo ev miletê gelo ev milet Ê li ku derê bisekinê? Gelo ev miletê siba herin ser dînê Yehova, ê siba misilman bibin? Ji ber ku ti kes ti rêşanî vî miletî nadê. Keç û xortê me li va dera mezin dibin, zarokê me li va dera mezin dibin, li va dera çê dibin, li edet û teqalîdê va dera mezin dibin. Heta ku pênc saeta li mal in, deh saeta ji derve ne. Em ê îro bi mêvankî xwe yî hêja û delal Merwan Bapîrî re û mêvankî me piştî wî jî, ew jî mêvankî mufacea, ez xwazim piştî wî jî bînim derbas kim. Em hêvî kin em li dengê Hemiçka bihisin û em ji Hemiçka em danûstandinê bikin û em karibin bi hev re bidin û bistînin û em karibin îro saetkê hek saetek bê hek saet û nîvik jî bê em kêlîkek xweş bi hev re derbas kin. Û em mesîrê vî miletî, em li mesîrê vî miletî bipirsin, em li pêşeroja vî miletî bipirsin, em bêjin gelo pêşeroja vî miletê ezdayî, bav û kalê me bi hezarê sala ji bo ne vê behweriyê serê xwe dane û sira xwe nedane gelo taliya wan ê li ku derê bisekine. Fermanê reş her û her bi ser me dihatin, me serê xwe ji fermanê reş re netewand. Lê belê fermanê spî jî bi ser me dibên. Divê em karibin xwe li ber fermanê spî jî bigirin birayê delal. Telefonê bidim birakê Merwan. Êvar baş birakê Merwan Bapîrî. Birayê Merwan. Êvar baş, êvar baş, êvar baş ser çavên birayê Merwan. Dengê min tê te birayê min o. Erê dengê te wê tê te, erê dengê te. Belê belê gelkî baş e. Birayê Merwan tu li ser ji xwe tu zindî li ser youtubî bi min re yî li ser kanala Qehreman Êzîdî tu bi xêrê Xwedê hatî ser çava hatî. Birayê Merwan babetê me jî îro tu zanê babetê me ser çi ye ser bavê şêx a. Tu ji bona bavê şêx bavê şêxî nû te dît ê go çû rehma Xwedê lê bê cihê wî cinet bê. Qedem guhast yan kirasê xwe xeyrand, enzam hûn çi bêjin aliyê me Êzîdiyê me yê Iraqê. Em dibêjin çû ser dilovaniya xwe rehma Xwedê lê bê. Belê bavê şêxî nû ê go werî gelo bi raya Êzîdiyayê bibe bavê şêx yan jî bi raya rêxistin û partiyayê bibe bavê şêx? Rêz û silav ji bo her kesanekî em guhdar bê, rêz û silavên bo te heyne bo evê derfeta te de min û ez bikarim çend gotineka bînma ziman li ser vê dema ya îro roj ya hilbijartina Bavê Şêx û gorî bîr û bawiriyê me dê zidya Bavê Şêx yanî êkê ji serokê merceya here mezin ya dînî ya êzidiyatiyê bi taybet di aliyê olî de. Belê. Em hêvî dikeyn ew însanê îro roj li wî ciyê bi hesab rûnê em dibêjinê extiyarê mergehê cê Şêx Fexrê Adiya, Şêx Fexrê Adiya ew kese bû, ew kesanekî zêde Birakê Merwan, alim bû, bi ilm birakê Merwan. xwe, kerameta xwe, xwe gihandibû wî mistewayî ku bite extiyar û bite bavê şêx û serkêşiya aliyê olî û Birayê Merwan, civakî nav birayê Merwan, Kerkûkê de. birayê Merwan deqakê ser xetê bisekine camêr dibêjin deng zeîf e. Ka ez ê vî mikrafonî bitefînim ez ê vî yê di pêxim. Ez hêvî kim ev çê bibê. Deqakê ser xetê bisekine. Ka niha biştexile bavê birakê Merwan. Niha dengê çawa ye? Belê deng niha baş e, deng niha baş e. Kerem ke. Dengê min tê te niho? Dengê te tê, dengê te xweş tê. Kerem ke. Tamam. Min got ew ew kesanê ew rehmet rehma Xwedê li bavê şêx bê. Bavê şêx îro ço qedem guhast. Di golî ewa me êzidiyatiyê wextê bavê şêx çi te ber dilovaniya Xwedê em dibêjin qedem guhast. Bavê şêx qedem guhast erê rast a bas dinya milkê Xwedê ye em hemû dê ji vê kasê fam keyin bê ferq û bê cudabûn ew kesanê îro roj dibite bavê şêx dibite wekîlê Şêx Fexrê Adiya. Şêx Fexrê Adiya gorî bîr û baweriya êzidiyatiyê. Yek ji mezintirîn zana û rêber û alimê ola êzidiyatiyê bû di wext û zemanê xwe de. Wextê ewî ew jî bi destê xwe ve înayî, ewî bi ilmê xwe û xilmeta xwe û karê di nava civakê de kir. Ewî bi wê yekê xwe dabû qebûl kirin ku ew bite extiyar û bite bavê şêxê êzidiya. Belê. Hêviya me awa îro roj gorî usûlên êzidiyatiyê, gorî usûlên êzidiyatiyê bavê şêxatî yanî mirîçik wê rûniştîn wê dibûyne extiyarên melgehê. Wextê însanekî mirî wî cî bi destê xwe ve tîne dibêjtê extiyarê melgehê nabêjtê bavê şêx. Belê. Çend wekî şêx bi dêbêjnê babê şêx besekey mirîd bi dêbêjnê extiyarê mergehê. Belê. Gorî usûlên êzidiyatiyê, gorî usûlên nor nava êzidiya da, ew kesanê bide babê şêx dibêt şêxê fexra bit. Şêxê fexra ji ber dima şêx fexrê adiya bit. Çima dibe şêxê fexra bê? Çima dibe şêxê fexra bê? Çima şêx kî di, çima mirîdik nikarê bibe bavê şêx? Mirîd, mirîd dikarit bite extiyarê mergehê, sê dûyt mirîd dibin extiyarê mergehê, êk jê Pisê Cemê û êk jê Koçek Birhîm. Belê. Her du mirîd bûyne, wê dibûyne extiyarê mergehê, ew di wî wextî de Keramet wagehtiyê, keramet. Belê. Îca niho tiştê ez biqarim ez bêjim. Yanî mesela îro roj mixabin hezar carî mixabin gelek cara gelek axiftin wê teyn mirov dibêjit bes gelek însan wê tên gudara mirovî dikin bit mirovî nagehin û baş ji mirovî fam nakin axiftina mirovî Bilaks diqulpînin û şûna wê axiftinê ku fam bikin dê gotinê nexweş bişne mirovî. Sebeqeke qewlî de dê çî ête gotin? Sebeqeke qewlî de dê ête gotin dê bêjê zêr mitayekî kê ye û gava hostat rêntê ye, hosta zanit bi çî mehnê ye. Mehna zêrî ye va ye. Û gava hostay ra qutaya, hosta zanit ev çî biha ya. Heta di sebeqê me ê qewlî de wa hate gotin, gotî zêrî besûka zêringir a, ê zêringir qîmetê zêrî zanit. Mixabin gelek carî gelek gotin wê teyn. Ji rastiyê ne. Ez ewladan êne gotin, bes wextê hindek însan lê gudar bin, çeng û mesalehê wan ê şexsî pê têk êne dan û têk diçin. Ew wan gotina bil'eks diqelpînin dikene tiştekî bi ziddê dînî bi ziddê êzdiyatiyê. Ev tu behsa kê kî yanî yan birakê Merwan birakê Merwan ew ê ku vî tiştî diqulibînin bikin diddê behweriya êzîdatiyê ev kî ne ev ê ku di îxtiyarê mergihê de ne yan qewlbêjê êzîdiya ne yan jî mirîdin in di nav êzîdiya de ku vî tiştî dikin yanî ne hewce tu navê wan bêjî yanî kî ne bes em ez dixwazim zanibim. Milet hemû zanitîne ew kesanê mesalihê bi wan têk diçin, ne ji gorî qanûn û şert û şirûtên êzidiyatiyê divên ciya bigirin, bi destê xwe ve bînin û xwe ser miletê êzidî ferz bikin û ji qanûn û şerîeta yanî ji qanûn û usûlên êzidiyatiyê derkeftîne. Û gerên zorê bi xurtî yanî xwe bidene qebûlkirin di nava civaka êzidya de ew van tiştê tosa xelta fam dikin. Ew êzidyatê tu zanî çawa bi kar tînin. Ew êzidyatê bi kar tînin gorî mesalehê xwe û navê xwe û berîka xwe. Ew ne êzidiyatiyê bi kar tînin gorî ku bibînin êzidiyatî milkê her însanekî êzidî ye. Birayê Qareman, bo min berê xwe bidê û her însanekî li me gudar bike ji bila berê xwe bide te îro roj dinya gelek wa piçûk bûyî. Îro roj dinya hemû ketiye têlefûnekê de. Ka çend dîn û çend mezheb û çend dîn qewm û milet di dinyayê de heyne. Heke te di nava dînekî de û te di nava mezhebekî de û miletekî de te dît mansibê dînî ji bo binê bûyne milkê binemalaya were bije min tu tiştekî ji dînî fam nakî. Feqet di êzidiyatiyê de. Te dîtiye dînek bike milkê binemala? Dînê êzidiyatiyê wê bûye dînê milkê binemala. Yanî dînê yanî baweriya êzî yanî baweriya êzîdatiyê bûye milkê şexs na nema destê êzîdiya de ji destê êzîdiya derketiye ketiye destê hinka ew kes êzîdatiyê li ser kêfa xwe dimeşînin. Fi'len Yehowa ye. Halê hazir eve tiştekî eşkera ye, ne hewce mirov derewa biket. Ma bi derewa çêdibit, bi derewa nabit bavo. Her tişt bi rastî bo çi Êzidî dê bêjin rastî erkaneke pîroz e, Xwedê wehş rastiyê kirî. Û bo çi rastî ye tehle niho wextê rastî tête gotin di nava vê civaka me ya Êzidiya de. Fi'len Yehowa ra dînê êzidiyatiyê wê bûye milkê binemala. Yanî îro roj, îro roj ez dê bêjme te, ji mala mîrî bigire û ji mala extiyarê mergeyê Babê Şêx bigire û ji mala Pêşîmanî bigire û ji mala Gavanî bigire û ji mala Şêxê Wezîr bigire. Bo çî kesekî dî î êzidî qebûl nabit ku van mensiba destê xwe ve bînit û van ciya destê xwe de wergirit Gorî emelê wî, gorî kar û xebata wî, gorî ilmê wî, gorî zanebûna wî şarezaya wî ferq naket, bilay mirîd bit, bilay pîr bit, bila ji kîjan tebeqa diya şêxa bit. Boçî bi vî tiştî ev êzidiyatiyê narênin? Boçî ew êzidiyatiya van şêxa yan mesela ya apê Şîmama û û mîra û bavê şêxa û û û û û û û û û gavan û û nizamekî û kî boçî ew bûye milkê binemaya heke bav wî emrê Xwedê kir dê hevayê wî ser milê kurê wî danên dibêjin eve kurê wî me kire wekîl me cê wî da dana. Yanî kurê wî çilo be? Kurê wî çilo be? Belkî ew kur ha? Yanî kurê wî çilo be bikevê dewsa wî qenc bê xerab bê? Aha dê ez vê bêjima. Belkî kurê pêşivan ya tu bizna nayê. Ez çi kurê wî bikim? Ez çi wî însanî bikim ew însanê îro roj bite ciyê mercehekî êzidiyatiyê û libasê spî di ber xwe kin û şemlekê bide te serê xwe û rûtekê bide te pişta xwe û cilkê spî di ber xwe bikin û ew însana ji ilmê xwe ê dînî î miflis bit, sifir bit. Û ji ilmê xwe ê dinyayî î sifir bit. Tiştekî fam neke. Ez çi lê bikim ew însane babo ew niqar serê min di nava dinya û alemê de bikin. Ez çi lê bikim bila kurê 100 carî kurê kê bit bo min ne muhîm e. Vêca gazinda me ya mezin ew e îro Êzidiyatî wabûye milkê binemala. Êzidiyatî ne milkê her însanekî Êzidî ye. Êzidiyatî piştî milkê her însanekî Êzidî ye ferman e. Başa başa birayê Merwan. Talankirinê Birayê Merwan. Kuştinê û revînê em hemû Êzidî ne. Bes wextê bite gera mensiba, wextê bite gera ciyê hesab û ew însan ciyê xwe bigirin nava ruhaniyetê de niha Êzidiyatî milkê binemalaya çênabit kesekî dî tedexilê vî mewduî bikin. Kesekî dînê wisa nedîtiye babo, kesekî dînê wisa nedîtiye. Dînekî bi xwe wekî wekî dilê xwe bi xwe çêkirî. Birayê Merwan, birayê Merwan. Niha tiştê ku ez vê derê matmayê jî dibînim, ez dibînim bi ên û bavê şêx deynin li ser kêfa xwe deynin. Yanî ji Êzîdiya jî napirsin yek û ya diduwa jî Êzîdiyê Sûrî û Êzîdiyê Tirkî û Êzîdiyê Georgia û ê Ermênya ji xwe ebeden ji wan napirsin nabe gelî Êzîdiya. Ka heyra hinî we jî hene, hinî zane hene, hinî got ber vî qasî va qasala me kir, ka ber yek ji we jî bikê. Gelo hûn xwazin vî filan kesî bibe bavê şêx ya hûn naxwazin? A dibêjin bi texmîna ma me du filan kes ew dîtina yan em ê vî deynin yan em ê vî deynin li ser kêfa xwe. Ma çê dibe wilo? Tu rabê emrê miletkî tev de li ser kêfa çend binemala tu bikê destê yekî û tu bibêje ser kêfa xwe bimeşîna çima ji ber ku destê wî însanî dirêjtir e jê wanê de. Kerem ke. Ma mixabin wextê Êzidiyê Tirkiya bi û Êzidiyê Ermeniya bi û Êzidiyê Sûriya bi heqê hemû kesa wê vê Êzidiyetiyê de heye û hemû kaşe cor û ezabeke mezin û talankirin û wêrankirin we hatiye serê wan sibûnetî vî dînî vê Êzidiyetiyê cî warê xwe wê berdayîn hemû xisaret li ber vî dînî de wa dayîn. Ava êk jê ji wan gotinê te. Boçî ava namîn te tu sê rojekî dî dê bavê şêxek ê textar kirin. Bavê şêxek dê êxtar kirin. Eş çend rîspiya û çend hindek însanê nav ala esasê wê derkê dê pirsyara xwe jê kan, dê bêjnê raya we ser kê ya, dê raya xwe bin, dê bêjnê me ava divê te. Wewşik, ez hîvîdar im, ez hîvîdar im. Ez nikarim kesekî gunhebar bikim. Ez bêjim hetan û hizba û ma hizba wan destê xwe têkiliyê rêz û hurmetên bi hemû hizbê siyasî wan heye. Ez ne dijê kesekî be, bes her tiştekî divêt mirov heqîqî bide tê. Kesê karê dînî dikin, divêt umurê dînî tinê bi rê ve bibin, ew şûn di destê wan kesa de bit, ew kesanê ji dînê êzidiyatiyê fam dikin. Mixabin yanî mixabin ez hîvîdar im yanî destê ê hizba nekefte tê de û ez hîvîdar im mesela tamaya dinya şik nekefte tê de. Birayê me, birayê me me ne. Ma dirabiyaş nekefte tê de. Birayê me, birayê Dê pirsyara xwe, dê no pirsyara xwe çend kesekî tu minteqê kan û dê pirsyara xwe çend kesekî maltê çiya Şingarê wan kan. Wekî dibête dê bêj ma ave dibête û xilas û ço. Dê înin, dê bêj deva me tu kiriye bavê şêx û dê destekî cilkat berdikin û dê ebe û xaçekî danine ser milî û merzûkê wî dê danine ser milî û dê li ber deriyê li qatiyê sekinînin dê bêjin dîsûn bi xwe tu tedeqilê siyasetê şik nekey. Dê sûndekê şiqot û û xilas û ço. Baş e, Êzidiyê li Tirkiya, Êzidiyê Sûriya, Êzidiyê li Ermeniya, îro cariya Êzidiya li Elmanya 240 5000 Êzidî wê temam bûyî. Dengê wan, sewtê wan, işkêt razî ne. Îro roj çend însan di saheyê de ne xwe reşex kirîne bo bavê şêxatiyê. Çend însan, du ne, sê ne, çar in, şeş in. Pêş wan xebateke mezin heye. Pêş wan ked û emekeke mezin li ber êzdiyatiyê de daye. Pêş wan ew ziman û ew belaxete heye. Bikarin rûyê êzidiya spî kenin di nava dinyaya bi alemê de û bikarin ser hiqûqê êzidiyatiyê biaxivin û însanê xwedan mebde bin û xwedan bextekî paqij bin li gel miletê xwe ne di bin tesîra hizbê siyasî de bin. Baş e bila van însana hilbijêrin, hilbijêrin, hilbijêrin ew însanê layîq pênc in, şeş in, du ne. Însanekî layiq bit, însanekî xwe gihan bite wî mistewayî ku rûyê miletî pê spî bit, bila bêjin bavo me ev însane dikir, ev însane kêrî vî cî tê, em diqarîn vî însanê qebûl bikin. Pirsyar hatiye kirina heta niho? Pirsyarek nehatiye kirina. Ne ji Êzidiyê Ewropa hatiye kirina, ne ji Êzidiyê Ermeniya hatiye kirina, ne ji Êzidiyê Sûriya, ne ji Êzidiyê Tirkiye hatiye kirina. Helbet û nakin jî. Û nakin jî birayê min nakin jî yanî mesîrê Êzîdiya li ser kêfa xwe deynin. Yanî Êzîdatî wek te gotî ketiye destê çend binemala û ew binemal jî helal û heramê Êzîdatiyê kirine destê xwe, li ser kêfa xwe Êzîdatiyê dibin û ser kêfa xwe Êzîdatiyê dîn, lê belê li pêşeroja vî miletî napirsin. Nabêjin gelo taliya vî miletiyê di ku re derkevî. Mana wê Êzîdatî ketiye destê çend şexsa ji bercewendiyê xwe yî şexsî pê ve ji nanê xwe yî zik ji nanê zikê xwe pê ve wa haya wan ji Êzîdatiyê nina. Ev nehatine go bibin îxtiyarê mergehê ji bona go xizmetkê ji Êzîdatiyê re bikin. Hatine go bibin îxtiyarê mergehê ji bona go ser kurtêla rûnin û li ser xwîna miletê Êzîdî bixwin û vexwin. Gelo miletê Êzîdî çima qebûl dike birayê min? Mana meselewa di vê derkê de ye. Meseleke dibêje Bostek nezanî mêterek belingazî, lê ne mêterek belingazî, hezar mêter belingazî. Milet î nezan e. Milet bo çî nezan e? Milet qedemê xwe wê berdayne erdî, milet wê vî tiştî ser xwe qebûl diket lewmanê ev tişte wê tête serê miletî. Wextê ev î tiştê hosa çê dibit Gereka milet îtîfaqe baş e, te dîtiye mileteke ta îro roj mecliseke wî, perlemantereke wî nîne û nehatiye çêkirine ku li ser danana mîrî û hetaya babê şêx û taya her însanekî di wan ciyê bi hesab da rûnêt ku meclisek hebit ew cê biryarê bit û ew biryarê bêtin. Heta îro rojê di nava vî miletê Êzidî de mecliseke hosa nehatiye avakirina. Gereke ewil mecliseke hosa bête avakirin û ji hemû mî Êzidiya, ji hemû Êzidiya cê xwe di nav de bigirin. Ji her Êzidiyê di cîhanê, li kê derkê bin, cê xwe di nav de, nava wê meclisê de bigirin. Heta niho mecliseke hosa di nava Êzidiya de nehatiye avakirina û nehatiye çêkirina. Eva ne eybeke mezin e, eva ne mixabiniyeke mezin e. Cariyeke wekî cariya Êzidiyan 240, 50 hezar Êzidî bezit Elmanya de û ên Ewropa û dervey Ewropa. Ev cariyeke mezin hosat Ewropa de temam bûy û geştê wî mistewayî û ilm û pêşkeftin û di welatê demokratî de dijîn. Heta niho nikarîne tifaqekê di nîveka xwe de çêkin. Ku rê li hindek şolê şaş û şolê xelat di nava vê civakê de têne girtin. Heta no xwe negihandîne wî mistewayî. Ez dibînim heybeke geleke mezin. Ez dibînim rezaleteke geleke mezin ji bo vê civaka me ya Êzidiya Ewqa firman bi serê wan hatîn, ewqa nexweşî û te'deyî li vê civakê hatiye kirin, ewqa mal û milk û tawan ê vî miletî hatiye ji dest dan û serê wan hatîn, heta niho evî miletî bi xwe aqilek negirt ku qencê xwe, xirabê xwe, xêrxwazê xwe jê binasin. Mixabin yekek geleke mezin ez bo vî miletî bînim. Birayê Merwan gelo ev sûc sûcê mezinê Êzîdiya wek mezêbê îxtiyarê mergehê meclisa ruhanî gelo van ti rê nedan ber Êzîdiya ku Êzîdî tifaqek wan çê bibê yan te dît abêjê abê mal terbiyeta te fêm kir yan jî terbiyeta însan çilo bêj exlaqê dê û bavê wî ya wexta ku mezinê me halo Ne bi tifaq bin. Gelo miletê Êzîdiyê çawa tifaq bê? Gelo mezinî faşil in yan miletî faşil e? Miletî faşil e. Miletî faşil. Heke milet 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 ba, milet zelama çêdikir. Milet kese bi xîret çêdikir. Wextê milet ney faşil bit, Ew însanê faşil nikarib hukm miletî bike. Bes eke miletî faşil bit, însanê faşil karib seyterê ser miletî biket, ew bi feşela xwe vebêje wekî dilê xwe miletî bileyîsîne. Meseleke dibêje, heke te meydan bo nezana xalî hêla, ew wekî dilê xwe dê hespê xwe di meydanê de bezîne. Bes wextê tuyî zane bî û tuyî rêber bî û tu meydanê xalî nehêlî, wextê ew neqarit wekî dilê xwe hespê xwe di meydanê da bibazîne. Ev sûc hemû sûcêt miletî ne, ne sûcêt wan in. Kengî milet li ser xwe sekinî baş e. Em gazinda dikeyn, ev gelek cara gazinda dikeyn, em dibêjîn, em dibê tifaqê. Ê tifaqê çê ket kî ye? Min hezar carî di nava vê civakê de wa gotî û ez dê bi delîl û qewl îsbat bikim. Yê tifaqê çê ket ne Xwedê ye. Yê tifaqê çê ket ne meleke ne. Sibê heta hêvarî bila êzdî bikene kûr û qîr û hawar û bakene sehabê xwe û xasê xwe û tifaqê tifaqê tifaqek wan nayê û xasekî wan ji tawara wan nayê. Xwe xasekî wan tawara wan nayê. Çengu goçî, çengu miletî pêngavê tifaqê ne havêtîne heta Xwedê harîkariya wan bike û heta tawsî melekê wan harîkariya wan bike û heta sehabê wan ji harîkariya wan bike. Miletî pêngavê tifaqê nehavêtîne. Wextê milet bite tifaq, wextê milet destê xwe têk danêt, wextê milet bextê xwe li gel ê ku dû paqij biket û dilê xwe li gel ê ku dû safî biket, Xwedê dibêje tu gavekê bere min were dilekî paqij ez ê sê gava bere biterê min. Tawsî melek dê çi li însanê bê xîret ke? Belê. Sibê ta hêvarê em bakeyne xasa ka tifaqê ka tifaqê wextê ez pê gavê bo tifaqê navêm dê kî xasê tifaqê de te min ê. Tu xas tifaqê nadene min. Feşela vî miletiyê ji vî miletiya. Em sibê ta hêvarê em gazina ji van mezna bikin û ji van meclisê ruhanî bikin. Yanî gelo berê xwe bidê, berê xwe bidê, îro roj ez gelek cara ez ê dibînim, tu zanî êzdiyatiya bûye çî? Êzdiyatî bes wa bûye şikl û nav. Emel nemaye, emel nemaye, derew e, derew e. Derew e, emel nemaye bes bo kê bêjî, bo kê bêjî. Wextê sebeqet qewna de tête gotin, dibêjin, ye fere ser mîrê meclisî û caiz e tu rojê sê caran dîwana xwe bipirsî, gelo kê xwariya kî mepirsî. Mîro, heqetî xudanê inyatê. Tu li caîz e tu rojê sê cara pirs bikey civatê, gelo kê xwariye kî me kî nade. Eva bo kê dibêjta? Eva bo berpirsyarê miletî dibêjta. Wê bêjta ke tu însanekî tu berpirsyarê miletekî û tu berpirsyarê civakekî. Ez ê bê tu xemên miletê xwe bixwî bi tişt kurê zigê xwe, bi tişt kurê zigê xwe. Heke kesekî miletê te feqîr bit. Heke kesekî miletê te birîndar bit, tu hisê bike tuyî birîndar î, tu hisê bike tuyî feqîr î, tu xwe cêwî bike. Bes îro roj min gote te êzidiyatî wa bûye milkê binemala. Ji îtarê binemala dernakete û xilas û ço. Êzidî ay êzidî bo firmana wê may êzidî bo zilm xelk zilmê lê biketû xelk tadê lê biketî êzidîye wekî dî çu heqê wî di êzidiyatiyê de dima. Baş e îro roj ez gelekî keyfxweş im wextê mecliseke ruhanî di êzidiyatiyê de hate bi mehna meclisa ruhanî çi ye? Meclisa ruhanî çi ye? Ruhanî mehna wê ew e ku ruheke nû dide miletê xwe. Baş e Kengî evan heyvê carekê, salê carekê û deh sala carekê kariye xîtabeke dînî yê durist bikin ku hindek guhartine û hindek kêmasiyên êzidiyetiyê de peyda bikin û bêjin bo miletê xwe. Kengî kariye bikin. Mana wê ew ew însanê kesanê bine ruhanî û ruhanî doxtê dene miletê xwe û ew însane faşil bin. Î faşil bin bi kîştî? Bi zimanê xwe faşil. Bi ilmê xwe faşil in. Ne bi ilmê dinyayî faşil in. Daha êk ji wan şehadet nîne. Ji daha êk ji wan niqate bi zimanê xwe durist biaxivin. Bi zimanê xwe. Bi zimanê xwe deyndar in. Bi zimanê xwe deyndar in. Di ilmê dînê xwe de deyndar in. Di ilmê dînê xwe de niqane çar kilama durist biaxivin. Baş e tu dê çî ruhaniyetê miletekî key? Dê çî ruhaniyetê miletekî key? Heyf û mixabin yeke geleka mezin e ew kesanê gunha mileta dadêne ser milê xwe û teraqetî deraqetî barê gunha miletê xwe dernekevin. Niqabin dîfahê ji heqê miletê xwe bikin, însanê çavşor bin, însanê firotî bin, însanê ne xudan mebde bin, însanê mesalihê xwe û berîka xwe tenê biparêzin. Ez heyfeke mezin dibînim wextê mileşik teyda kesê tosa biket. Rast e. Mixabin ustad mixabin yanî li gora nerîna got. Tu bêjê û gora nerîna ku min jî gelek cara dîtiye û gelek cara min li ser layîfê xwe jî gotiye û li ser nav cemaetê jî de min gotiye gelek cara. Bi rastî wek pezê zanê çi bi serê me êzîdî hatiye heşe dûrî dîwana te û dîwana gelek camêra. Wek pezê ku dane dûv kerkî û hevsarê wî kerî jî heşe devê kûçikî de ye. Ew koçik wî kerî bi ku ve bikişîne û ew paz wî miletî bi dûv xwe ve bê. Eyn wilo li miletê Êzîdî hatiye birayê min. Miletê Êzîdî bi rastî niha birakê Tirkî gotiye Azad birakê Azad paşnavî nizanim bela xwe jê veke. Ya exî Merwan ehna l Êzîdîn Iraq el Iraqîn esliyîn mutabiîn lil ehzab wel îdeolojiyat xaseten şexs mitl Baba Şêx lazim yekûn xêr tabi lil îdeolojiyat. Birayê Azad ez xwazim tişkî ji te re bêjim. Em çar bira ne. Em çar bira ne birayê mezin Êzîdî Iraqî ne. Ê mezin. Heger birayê mezin faşil bê Gazina ji birayê biçûk neke. Ji ber ku Êzîdî Iraqê meclisa ruhanî heme ûn in. Êzîdî Iraqê laliş kirine destê xwe tîcaretê li ser lalişê dikin ew in ji we Êzîdî Iraqê ne. Ê ku Êzîdatî kirî ehzab û li ser kêfa ehzaba dimeşînê Êzîdiyê me yê Iraqê ne birakê ciwan. Ê ku li Berata jî xayîn dikevê li ser sonda Berata ew jî Êzîdiyê me yê Iraqê ne. Ma îhtîramî hurmeta min ji çend kesê wek birayê Merwan Bapîrî re hene. Elimdarê wilo ku xizmetê ji bona Êzîdatiyê kin û karkî baş ji bona Êzîdatiyê kin. Lê ez karim bêjim Heger ku miletê Êzîdî Iraqê ke milet bi rastî ku ne faşil bûa, van extiyarê mergehê û mezin û girgirekê Êzîdiya ku bûne kurtêrxwer li ser serê Êzîdiya, li ser şeref û keramet û namûsa Êzîdiya û xîreta Êzîdiya tîcaretê kin, ew jî wilo faşil dernaketin. Feşaleta mezin hemij milet a. Heger milet ne faşil bûa ew jî ê ne faşil bûna. Heger hûn her du teref ne faşil bûna, em Êzîdiyê Sûrî û ê Tirkî û ê Ermêniya jî mê ne faşil bûna. Her û her çavê me li we ye û em dibêjin onin meznê me, onin ê go pêşeroja me pêş ve dibin. Lê gava me dît, me dêhnê xwe da we, dîtin û gotin nabê wek hev. Û ne wek wê gotinê derketin. Mixabin, Êzîdatî wek kiriye destê xwe gelek cara hûn dibêjin birayê min ferqa me ji hev din nine Êzîdî Êzîdî ya. Lê ensiriyetek mezin li cem û heye. Baş e çima bavê şêx yekî Sûrî nikarê bê bavê şêx? Çima yekî Tirkî nikarê bê bavê şêx? Yekî Ermêniya çima nikarê bibe mîr? Çima nikarê here di nav îxtiyarê mergehê de rûnê? Heme tişt di destê we de ye. Heta însankî qenc jî bê û rast biştexilê jî ûn wî jî qebûl nakin. Yan ûnê wî kesî bikujin, yan ûnê wî kesî tine bikin, yan ûnê wî kesî qulpina bikin stûyê wî ûnê wî kesî pîs bikin. Ez karim sond bixwim Merwan Bapîrî ilimdar bireye li ser xetê. Go ew bi vê nerîna xwe go werê navo Êzîdiya Iraqê li Iraqê hekel çiyayê Şingalê bê û hekel welat şêx bê, bawer neke ebrê wî heyvikê karibê dewam bikê û bijî. Kerem ke birayê Merwan. Heke ez ne rast bim birayê Merwan bê ne rast im. Birayê Qereman. Kerem ke. Tu min dît tu yê gazinda şêkî dikeyî ku ewî ew hesaba bi xwe danay ku ewî mezin a û ew birayê mezin a. Baş a. Ez bînim ew kesanê gazinda bike ij Êzidiyê me ê Sûriya û ij Êzidiyê me ê Tirkiya û ij Êzidiyê me ê Ermêniya û Êzidiyê me ê dervey welatê xwe derkeftîn ew gelek gelek însanekî şaş û nezan e. We hemû kes cezayê ber Êzidiyakî da wê dayî. Baş e çiqas gundê xwe wê terk kirî ser xatira wê Êzidiyakî û wê xwestî serê we wê pal dan welatê Ewropa derkeftî. Heke ne ser xatira Êzidiyatiyê ba, mal û milkê xwe û welatê ûn tê de rabûn û ûn tê de mezin bûn, dê we dev jê berdaba û dê we terk kirba û dê hatbana Ewropa sibê heta hêvarî 24 saete ser darê linga heta bes fî sebîl û meîşeta xwe bikin û dê hatibana ûn hemû mifahiyên Êzidiyatiyê ne ûn hemû ew kese ne ûn hemû her Êzidekî kê derkê Navê Êzidiyatiyê ser. Dahiyet ber Êzidiyatiyê de wadayî sibûnetî wî navî, çengûyî Êzidî bûye. Derişmalê xwe yê berday. Yê şehîd nedabin milkê xwe, malê xwe hemû wê hêlay, wê rebî, sibûnetî vê êzidiyetê serî wî bir dewletêt Ewropa derkeftî wê hatî fî sebîl vê bawiriya xwe biparêzin. Ez bînim eybeke mezin e heke em ferq û cidabûnê bi çavê ferq û cidabûnê em li êk û du birîn. Ferqa me hemûka jêk nîne û em hemû êk û du temam dikeyn. Îro roj em miletekî birîndar în. Em miletekî birîndar în, em di hewcey hindek kesan ne di hekîm bin. Bikarin birîna vî miletî derman bikin, birîna vî miletî derman bikin. Bo min ferq naket. Êzidiyê li Tirkiya bêt, Êzidiyê li Sûriya bêt, Êzidiyê li Ermeniya bêt, Êzidiyê li Iraqê bêt, li kê der kê bit bo min ferq naket. Wekû çawa sebeqeke qewlî da tête gotin dê bêjin, Pîrekî hekîm û birîndarekî nexweş û tu birînê derman bike bê xiş, da bête serê te hiş. Tu birînê derman bike ji dila û çû êva tê mehêla da roja axretê te nenivîsin ji xafila. Hûn dermanî bidene destê hekîma û bila birînê derman bikin ji qedîma ev qudreta êkî kerîma. Milet birîndar e. Hekîm zanene, rêber in. Ji kî kesî bin, ji kî miletî bin. Taybet miletê me, miletê me yê Êzidî. Ew kesanê zana, hekîmê birînê miletê xwe ne. Di ev hewceyê wan kesayî ne hindek însanê dosa î zane bên, î biqarin hindek usûla û rêya bene şola, biqan hindekê birînê vî miletî derman bikin û derdê vî miletî sivik bikin. Îro roj Êzidiyatî ji wî îtarî derket ku Êzidiyên Iraqê tenê bi rê ve biçin. Îro roj me li hemû dera Êzidî wê tey. Baş e bi taybet li vê Ewropayê çiqa cariya Êzidiya wa temam bûyî. Bo çi mecliseke Êzidî heta îro roj li vê Ewropayê nehatiye avakirina û ji hemû Êzidiya cê xwe di nav da bigirin û ew însanê li vê derkê bine cê qirarê. Tesîra xwe li wê derkêşik li gelek şola bikin, boçî? Îro roj sermesela îro kesanê dibine rêber û berpirsiyar. Em di hewceyî wan kesanê ne ew kesanê li rûyê me spî bikin û serê me bilind bikin. Îro roj ew kesanê bi te babê şêx heke tu dîtina min bigirî kesanê îro bi te babê şêx bo min binemal ne muhîm e binemal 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 çi ye binemal? Binemal. Ne binemala hera. Bo min îro roj însanekî bite bavê şêx, bite xtiyar. Bila bi kêmasî gotibare şert û şurûtên me lazim e ev însan ne kêmî sê zimana bizane. Bila gotibana ev însane lazim e ne kêmî şehadeke hebit, şehadek du şehade hebin. Bila gotibana ev însane lazim e bi alimekî durist bit, biqarit evî karek xebatek kirbit di nava civaka xwe de î meqbûl bit û tesîra xwe serê civaka ser civaka xwe hebit heta biqarit serkêşiya rêbertiya olî biket ya êzidiyatiyê. Mîr hosa, babê şêx hosa, ê siba bite pêşîmam hosa, ê siba bite gavan hosa, ê siba bite extiyarê behçik û behzanê hosa. Na ma wela babê wî filan bû ew ji dê bite filan. Baş e belkî babê wî bikêrta, belkî ew bikêrta ez bo min şivaniya tu bizna bikim. Kê ne şivaniya tu bizna bikim ez çi lê bikim? Ez çi li wî merceî bikim merceê bo min destekî cilkar tu berkey û wekî berekî tu bo milcekî danê nizanim çargotinê ez xêrê bikim. Nizanim îfadekê bidim. Nizane ser dînê xwe durist cewaba xelkê bide. Zimanê xwe bi zimanê xwe yî deyndar, bi zimanê xwe yî deyndar neqarit û bi zimanê xwe durist biaxivin. Ez çi li wî merceî Ne bi zimanê xwe tenê deyndar, bi fi'lê xwe jî deyndar. Bi zimanê xwe deyndar im, zimanê xwe. Û bi emelê xwe jî. Bi zimanê xwe durist nikarine biaxivin. Birayê min bi emelê xwe jî tiştik nekirine. Bi rastî jî yanî ka meclisa ruhanî çi ji êzîdiya re kiriye? Kanî girgirek e. Girgirek yanî gelek caran min gotiye bi şeranî. Ka çi kirine? Wextê mecliseke êzidiyatiyê heba, mesela îhtirama min bo wan kesa heye, ew kesanê îro roj xwe re şeh kirîn, bi rastî Nazbûna min wan berê ku tu wayî. Û nêzîka me kudû dinasîn û têkilanê me şexsî wê teyne gelê kudû bes mesaîbê têkilanê şexsî û ê binemalî dê mirov bide te aliyekî wextê mesel bite mesela miletiyê. Wextê bite mesela miletiyê min ew divêt ew kesanê rûyê miletê min spî biket di nava dinya û alemê de. Ew kesanê bo min kêr bêt. Ew kesanê siba biçite meclisekê, mehfelekê siba reîsê dewletekê hate nê, siba munezemek hate nê, siba ço miqabila sefarekê, ez biqarim ez jê şerm nekem, ez biqarim ez jê şerm nekem, ez bêjim eve temsîla min ket, evî tiştî vê mirov pêşe çavê Birayê Merwan. bo min muhîmtir e, ji mesalihê şexsî bo min muhîmtir e, ji birayê min bo min muhîmtir e. Vê demê Êzidî hemû hosa bifikirî. Birayê Merwan. Yanî em wan însana extar bikin, ew însanek jê şerm nekin. Birayê Merwan. Ew mixabin yeka mezin e wextê îro roj mecliseke ruhanî hebit û ew kesanê cihê extar yanî cihê hesab di nava Êzidiyatiyê de bigirin niqarin pênc kilama ser televîzyonekê biqarin. Nizanim. Ne eybeke mezin e. Wek rehmetî wek rehmetiyê Mîr û rehmetiyê Bavê Şêx her do jî wilo bûn. Birayê Merwan yanî di nerîna te de nizam ne tu zanê ne na nizam ne tu zanê çenda xwe reşeh kiriye yan xwe pejirandiye ji bo na got bibin Bavê Şêx yan tu nizanê yan nerîna te de kî yê bibê Bavê Şêx û ew ê ku bibê Bavê Şêx jî di nerîna te de yê karibe barê Êzîdiya sedsalê 21ê de rake. Rabe û rûne barê Êzîdiya ve. Gelo karibe rê na ji Êzîdiya re vekê? Karibe tişt na ji Êzîdiya re bikê? Na, na, na. Tiştê ez jê zanim û tamê xwe çara, çara ez bawer dikim we xwe hilbijartî. Êk jê Dexîl, Şêx Dexîl ez bawer dikim wisa Şêx Dexîlê bavê Şêx Mirovê vî bavê Şêxê êno çûye ber rehmeta Xwedê. Û Ferhatê kurê wî ewî şikwa xwe hilbijartî û Eliyê bavê Şêx Elî, Şê Elî, ewê bavê Şêxê Diya, bavê Şêxê Şêx Ilyas ew Şêx Ilyas alimekî mezin bû, bi rastî şik min nedît ez negeştmê, wextê min dest bi qewla kirî ewî di vê salê de emrê Xwedê kir berî 25 sala, bes min dît gelek carî di wamê re digot alimekî gelekî jêhatî bû, îlimdar bû, gelekî îlimdar bû. Piştî evî emrê Xwedê kirî ez çoyme mala wan hingî min dest bi qewla kir, hingî min dest bi qewla kir. Ez çoyme mala wan hingî min dît Elî û Nusretî, ev kurê wî Şê Elî, xwe di Elman de qewla li ber destê bavê xwe qewl girtibûn, qewl girtibûn. Ew hingî tano ew ciwamêr ew şikeftê di xilbetê de ew şikarê qewlbêjiyê diket. Û êkî dî ji ku xwe hilbijartî ji gundê Bêbanê ez bawer dikim tiştê ez jê zanim çara wa xwe hilbijartî ew her çar şêxê fexran e. Her çar şêxê fexran e. Bas gorî pirsyara te ji min kirî ku ev însan ne ye ya duê Yanî heme yanî heme çik. zimanî û dînî û qewla wan Hinde zêde kûrbûna wan nîne. Yanî erê rast a belkî qewlê pirsîn. Bes qewl bêjî tinê îro roj ne xilasbûna êzidiyatiye birayê Qereman. Ez 40 bavê şêxekî bikem îro roj bo min pênc qewla bizanit û 10 qewla bizanit û bo min êzidiya tilê qarit qaneh biket. Îro roj dinya baş vî îtarî derkeftî. Min bavê şêxeke divê teke tu dît na min bigirî, min bavê şêxeke divê bo min nama miletê êzidî qaneh biket. Rebenê êzidiya du sebeqat qaneh in. Bavê şêxek bi divê biqarib dinya û alemê qaneh biket ku biqarib bêjtê em kî ne, em çî ne, tarîxa me ji ku ve ye, ji ku ve hatiye. Min bavê şêxekî hosa di biqarib miletekî dinya û alemeke xerîb qaneh biket. Nama miletê Êzidî. Birayê Merwan, Yanî îro birayê roj Merwan. sibê tayê bavî însanekî no bide bavê Birayê şêx Merwan. wela min duaçî ne bowa Bir. û wela em xêra dinyayê hemû kes dixwazîn. Ev hemû ne Bira, nekat. birayê Merwan. Ne bes e. Tu xêra dinyayê hemû kes dixwazî dinya hemû bê zanit. Û em duaçî ne bowa duaçî duaçiyê jî xewt qediyê te ne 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 mesela duaçiyê ye. Însanekî îro roj bite bavê şêx ez van zirûfa de û bi taybet rewşa îro roj miletî tê de bêtî bi şeş çava bit bi şeş çava bit. Birayê Birayê Merwan Birayê Merwan Birayê Merwan Birayê Merwan bibûre bi ştegalya te bi şekir sekinand. Heger bavê şêx em ê yanî li gora tiştê ku min ji fêm kirî ji te ev ê ku bibin bavê şêx û xwe reşehkirina însanî umî ne. Yan jî ti şadê mezin û biare ninin. Ne umî jî bin sefê şeşa, hefta, heşta wek me xelas kirine wê bibin bavê şêx. Heger bavê şêx yekî zad. Saet xweş. Yekî ku niha zane û têgihiştî bibe bavê şêx. Gelo ev îxtiyarê mergihê li dora wî 100% ew jî ti şehde biare nina. Gelo yekî zaneyê karibe di nava wa nezana de karibe karekî bike. Min fam nekir dengê te baş nehata min pirsyara te. Min got heger bavê şêxkî zana hat danîn, hinî got zane bin û ji dinyayê fêm dikin û şehde pê re hebin û bi sê çar zimana zanibe û heta li ser dînê xelkê jî zanibe ê karibe di nava wê meclisa ruhanî de kar bike ji ber ku meclisa ruhanî jî ê got tê dest bawer nakim şehde bi hinka baş jî re hebin. Ê na, qeynan ew yekî dixwazin yo kî wa bi te şwan çêtir. Ew jî kekî dixwazin î wekî wan bit. Yanî yeke şwan zanetir bit û şarezatir bit û melemantir bit û alim bit û û zêde xibra bit û avlel ber wekî mesela gotî wekî tebaqeke qewlî berê hebû de got ba mewcê baratê ne zor veke serê xwe tagir bit. Ne digot ba go got wextê dikevin tala Şîxadî de hemû kişin mafin. Sebaqeke qewlî wisa hebû goncî Şîxadî go ji zane bû, go ji alim bû, go xudan kerem bû, go ev kesa date civata wî, go hemû di behra wî de go hindat bû, go hemû dikişin mat bû. Fi'len ewan nebe kesekî hosa î zêde ku belaxeteke mezin hebit û ilmekî zêde hebit û însanekî xibra ser diyanetê di xelkê û alemê hebit awa ji te bê. Yanî ez lê dirênim dengê tê de qehreman. Belê belê xweş tê min. Ez lê dirênim awa ji kir bê yanî hema ê kosa bes lif lifînit û xilas û ço. Ya muhîm kî şwan bit bona pîrozî bit bona pîrozî bit. Bes gazinda min ya mezin û gotina min ya mezin. Îro roj êş min fam kir min fam kir. Êş min fam nekat dê bitersên mesela belkî gelek caran têlefûna bikan û belkî gelek gazinan ji tişt bikan. Bes di êzidiyatiyê de rastî îrkaneke Xwedê ye. Însanê xwe dûrî rastiyê bike çû wî û Xwedê ser êk nîne. Çû wî û Xwedê ser êk nîne. Madem êzidiyatî îrkana rastiyê îrkaneke pîroz e di êzidiyatiyê de bike mirov rastiya Xwedê bêje. Bes rastiyê qîmetê xwe nemaye, rastiyê qîmetê xwe nemaye. Min tiştek got. Min got êzidiyatî êk jî. Wa bûye milkê binemala. Êzidiyetî yê êzidî bo firmana yê êzidiya û bo zulma lê bête kirin û tehde lê bête kirin yê êzidiya wekî dî heqê wî dînî de nîne. Tu heqê wî dînî de nîne. Feqet êzidiyatî wa bûye milkê çend binemaleka û ne bi tir û xilas û ço. Eve êk. Însanê îro roj vî cihê îxtiyariyê ser milê xwe danê. Roj, mîr, ez ê bo te mîrî bêjim. Mîr çend ku hate hilbijartin, çend ku ne bi raya hemû miletî bû. Îro çend mîr hatine danane di nava civaka Êzidiya de. Mîreke Şingalê hate hilbijartin û mîreke Almanyayê hate hilbijartin û mîreke Iraqê hate hilbijartin û çend sedê vî mîrî qebûl dikin ew mîrê şer'î hatiye danan bo re û li Iraqê hatiye hilbijartin, belkî 25 ji sedê jî qebûl nakene. Belkî 25 ji sedê qebûl nakene. Bavê şêxekî şikno bête hilbijartin. Ew bavê şêx pişta xwe germ bike. Bi hizbê siyasî rêz û hurmetên bo hizbê siyasî heye. Ez gunha wan nagirim û ez nikarim bêjim hizba tedexil şikwatê kiriye bes ew bavê şêxê no bête hilbijartin. Bi rêka hizbê siyasî û malê dinyayê ku bedena xwe diravî bidet û malî bidet heta bide bavê şêx Me'lûm e ew babê şêxî merfûz e, ney meqbûl e û nayête qebûlkirin. Û tu dê bînî çawa sê mîrad nedanan, hosa dê sê çar babê şêx ji tê nedanan. Belê. Hosa tu dê bînî. Birakê Merwan gelek spas ji bona tevlîbûna te, gotinê te yî dawî, gotinê te yî talî. Niha ê min bi rastî di nêrîna min bûa, min xwest tu bibê bavê şêx. Bi rastî bêjim yanî nerîne ez xwazim. Xwedê qehreman ez vî barê giran li ser milê xwe dananim. Şikir ji Xwedê û tawsî me. Kar û xebata ez di nava civaka xwe ya Êzidiya de dikim bo min bes e. Bo min cihê serbilindayeke mezin e. Îro min kariye ve 25 salê min temam bûn. Hewa Babê Şêxê Êzidî emrê Xwedê kirî wextê ev ji nû bûye Babê Şêx. Min hingî dest bi qewla kiribû. Wextê çûme li wî rehmetê Babê Şêx Şêx û hingî min wa xwe pê daye naskîn. Hingî ew çend dem bû min dest bi qewla kirî. Eva 25 sal ez di nava vê civaka xwe Êzidiya de ez tiştê ez dixwazim ji Xwedê şikir ji Xwedê min yanî xwe da qebûlkirin. Bi qewlê min pirsîn û di nava vê civaka xwe Êzidiya de û min karî ez tiştekî herî mezin bikim ez dînî û her tiştî di xizmeta xwendinê bikim. Yanî min karî di dema talîkê de ez rabim ez cemiyekê bime sebebê wê çendê cemiyekê ava bikim ew cemiya xwendevan e feqet harîkariya xwendevanên Êzidiya bikim ê mêrkê Êzidî bixwîne û biçite medresa û dev ji ilmî û qelemê bernedet belkî rojekê em biqarîn em vê Êzidiyetiyê ji vê Parîstaniyê derînîn belkî em biqarîn em rojekê vê Êzidiyetiyê ji bin zulmê ji bin diktatoriyetê ji bin hukmê binemala derînîn ew lewmanê ev e îro çend sala sê sala ev e dekete sala çarê min giraniya xwe da ser wî tiştî bo min şerefeke mezin e wextê sibe ez layfekî vedikim ew hezarata Êzidî û gêncên Êzidiya têlefonê dikin li ber min misteedin em çî bikin û em li ber te disekinîne ez vî mensibî bi xwe bi gelekê meztir ji her tiştî dibînim. Bas gotina min ya talîkê. Ev binemalê Babê Şêxatiyê ê niho roj xwe hilbijartî bo baka Şêxatiyê hîviya min ji wan kesa ew e. Êk jî ewil hîviya min ji Mîrê Şêxa ew e. Mîrê Şêxa haka îro roj hîviya me jê ya mezin ew e. Bila şeria Êzidî, miletê Êzidî bila bawiriyekê bide tê. Bila ew kesê bête hilbijartin bila bi raya Êzidiya be bête hilbijartin. Belê. Ew kesê miletê Êzidî bên me avet bê bila ew însane bête hilbijartin. Belê. Ferhad bit, Elî bit, ew kurtê bêvanî bit, êdî bi Şêx Bexît bit, kakê bit, kakê xwe reşehtî ye. Ez nizanim. Bes ew kesane xwe hilbijartî bo vî mensibî bi raya miletî bêne hilbijartin û ew ihtirama raya miletî bikin. Ne li pê gotina malê dinyayê yan li pê dîtina hindek însana yan hindek însanê tesîra xwe zêde ser bikin li pê wan raya biçin. Na. Û ya dî tiştê ez jê fam dikim û tiştê bo min hatiye gotin îro roj mala Şêx İlyasê Babê Şêx û mala Şêx Xortoyê Babê Şêx e pêro emrê Xwedê kirî qedem guhastî du binemalin sê binemal Şêx Fexrê Adiya êk jê Sicat wagehtiya Wanê êk jê Mirî wêdgehtîna Wanê êk jê deriyê şeswar wêgehtiya Wanê. Yê deriyê şeswar ew wacibê xwe vekijûnin. Yê mirî la mirîdê xwe dikeve. Bes van her du binemalê dî Babê Şêxatî. Mesel îro roj Şêx Xorto emrê Xwedê kir Babê Şêx bû qedem guhast ev e 25 sala Babê Şêxatiyê diket. No ev ê dî ji pismanê tuanin ev ê dî ji pismanê tuanin ev mala Şêx Elî Şêx Eliyê Şêx Ilyas ew ji pismanê tuanin heke bi heqî û edaletî û heqiya Xwedê bit madem her du ciya mirîd nînin bila Babê Şêxatiyê bikeve doranê û xilas û ço. Carekê bo van û carekê bo êtî bila bikeve doranê bila bikeve doranê û xilas û ço. Madem Babê Şêxatî para her du malaya bila bikeve doranê. Gelek spas. Gelek spas. Û ya dî tiştê ji hemû kê muhîmtir û ferqtir raya miletî bête standin. Û hîviya me ji Mîrê Şêxa Şikawa û kesanê îro roj bibînit hemû Êzidî milkê wî ne raya hemû Êzidiya bigirin. Û daxwaza hemû Êzidiya ka serkê ye û kî bitir î meqbûl e. Û kî bi te qarit hereketê bike. Mixabin îro roj ez ê çend gotinekî dî ji bêjim bi te. Îro teqrîba çila Babê Şêx jî hate kirin. Ev însanê xwe hilbijartî bo Babê Şêx hatiye. Ez gazindê ji wan hemû ka dikim. Ew kesanê xwe hilbijartî. Êk ji wan me nedît hat ku dê çîker. Heke siba Ev Babê Şêx Qasî bite mansibê wî û bite cihê wî ku hedefê wî çi ye, ku dê çi ket bo Êzidiya, ku dê qarî çi biket, dê qarî çi biket. Dê qarî çi guhertinê di nava Êzidiyatiyê de peyda biket. Û rewşa îro dinya û alem û ev miletê Êzidî tê de. Û ev beriya wî ya Êzidî bi hezarata bi sedhezara derveyî welatê dinya û alemê bûy. Ev însanê dê qarî çi biket bo Êzidiyatiyê. Dê xarê çi bike? Êkî xetwek li pêşiya wî nebûye û negotiye. Êkiş hemû kaşik. Xetwek gotiye, Vîdeok çêkirîne, yanî ku heke siba ez bime bavê Şêx ez ê qarim çi bikim bo vî miletî? Na. Qereman! Her însanekî rêz û silavên bo te îne ku her însanekî ku dara mişk keseyne. Îro roj ev barê tosta ne barê sivik in. Tu niho tu bêje min were dê sibeteke me bavê şêx ez dinyayê de vî tiştî qebûl nakim. Bo çi qebûl nakim? Ez barê miletekî dananeme ser miletê xwe ser milê xwe û îro mîriyatî û îro ew kesanê bine ruhanî ne hema bi rehetîya destekî civka dê ber xwe kem û dê çim rûnêm û ez bavê filan im û bavê bêvan im. Û xelk bête destê min û wekî sanemekî, wekî berekî ê li ser cê xwe yî rûniştî bim û nikarim tiştekî bo miletê xwe bikim. Eybeke mezin e ev. Ev eybeke mezin e. Gelek spas birakê Merwan, gelek spas ji bo na tevlîbûna te, te wextê xwe da me birayê me, bi rastî gotinê te hemû zêr in û gelek xortê êzîdî ye û gelek ciwanê êzîdî ye, bi rastî gelekî spasdar in ji bona Xwedê ku yekî wek te li vê Elmanyayê di nav me de derketiye û ez însanek ji wan însana me ez gelekî mucibê te me, kêfa min ji te re tê, ji exlaqê te re tê û ji êzîdatiya te re tê. Gelek spas ji bona tevlîbûna te birayê min, silav û rêzê min ji bona te. Me gelkî dirêj jî kir, bibûre belkî me te'dêrî jî hebikî li te kiribê. Tu bixwaz. Na sabî sabî ciwabêrî rêz û silavên bo te şixeyne û bo her kesanekî gudara me kirî wellahî gotina min ya tarîkê ser du însanê berkeftî di nava vê civaka êzidya da bi herama çûn nava vê civaka êzidya da bi herama çûn êk jê Ez ê mezman heke tu mohletê bidê min du deqîqa ez te biaxivim. Kerem ke, kerem ke birayê min. Mohletê dide min. Kerem ke. Dê mijarî û dê wextî bide min du deqa ez te biaxivim. Fermo, fermo dikarê mijar mijara te ye birayê min. Berê xwe bidê, berê xwe bidê. Êk jê, Beşîr Goriya. Beşîr Goriya tu zanî çi bû? Min û dikî min tu ji min bipirsî Beşîr Goriya kî bû dê bijbe te xasekî êzdiya bû. Xasek bû. Wallah el-azîm bi vê şevê gelek xasên Êzidiya qasî Beşîr Goyiya xêr û xêrat nekirine wê bûne xas. Hate kuştin. Eva di navbeyna ê 40 rojê wî temam nebûya. Êkî wekî paşay xwe tagite xelkê sibê heta hêvarî destê xwe li ber xelkê girt û xêr û xêrat kom dikir û çodane xelkê wî jara. Başa boçî êkî wekî Beşîr Goriya heta no malek wa ava kirî darê cevîn 360 633 însanên êxtîm î bêdey î bêbav wê di wê darê cevîn da wê xwe daniket. Baweriya te ji Xwedê be ne carekê û wan bi pirsyarê ji gelek dasê wî û epê bi nêzîkî wî wa kirî, heyvê, mehê, mehê, çiqas mesref evî li van însana dikir. Bes mesrefa li dar cevîn ya êxtîma tinê ji 15 hezarî heta 20,000 dolarî bû heyvê. Ji bilî xelkê nesaxê tate ber dengê mala wî, ji belkîka xwe de warîkariya wan kir. Sûnda emî xwarin kesanê nêzîkî wî, evî movî êktî wekî Beşîr Goriya heyvê heta pênc deftera 50,000 dolarî malê wî bo xêr û xêrata bû. Malê wî bo xêr û xêrata bû. Baş e Beşîr Goriya eve teqrîben heyvek û tişteke hate kuştin û bi destê Êzîdiya hate kuştin, hate kuştin. Baş e boçî însanekî dî xwe hilnebijart? Ne ku piştî vî însanî ez ê misteed im ez vî barî ser xwe hilgirim. Doçeka sibe mansibekî dînî bidana, mansibekî siyasî bidana, na ku mansib avê îro roj perlemana dabû binêrim navê êzîka sibê heta êvarî rêklamê xwe û îlamê xwe çê dikin, min divêt ez me berpirsyarê êzîdiya. Mamostayê vê mansibê dînî sibê ta êvarî rêklamê xwe çê dikin, min divêt min mansibê bila qerar kan du heyvîtinê yan sê heyvîtinê karê Beşîr Kurdî ser milê xwe danê. Karê yekî wekî Beşîr Goriye ser milê xwe danin, bila ew însan nebin heyvê biqarin 20 hezarî yan heta sê hezarî, bila li feqîr û belingaz û êxtîmê êzidiya bila mesref bikin. Bila qerem kin. Boçî yekî xwe reşa nekir bo cêwî, ji zengîna bigire, ji binemala bigire, evê xwe kene ocaxê di nava êzidiyatiyê de û êzidiyatiyê dikene milkê xwe û ev hinde sala ser heft va ser 700 salî milkê êzidiyatiyê û xwe dikene ocax û xudan mirîd û xêr û xêratê di êzidiyatiyê dixwin boçî êkî xwe hilnebijart li cê beşî goriya bigirit û biqarit ji berîka xwe xwe xisar biket û biqarit malî bidet boçî yekî nekir. Yekî destê xwe rake wekî zelama, yekî serê xwe bilind kir wekî zelama, got ez ê vî tiştî kem, yekî nekir. Çeku xisare tê da bû. Ne fayde bû. Xisare tê da bû. Ne fayde bû. Boçî nekirin. Bila kirbana. Bo mansiban jî nekin. Sibe xwe bikene perleman bo perlemanî xwe reşe bikin. Sibe ta hêbarî ta sûrê xwe belavet ken û ez filan im û kurê filan kesî me û filan ocax im. An sibe ma sibê dînî min ez filan ocax im. Kanê ocax? Êkiş hemû ka qasî Beşîr Goriya nikarî xêr û xêrata bihête êzdiya û nikarîte fayde li êzdiya biket. Êkiş hemû ka. Avê îro roj xwe reşa dikin û xwe serê xwe mezin dikin û dibêrin bi navê êzidiyetê mansiba bistînin. Rast e. Mixabin. Heta sê heyvî dî heke bide mala Beşîr Goriya ew darê cebîn destê xwe ser danebêt û nebêjin em li misteedî ne bi Xuda bikin deriyê wê dê te girtin. 333 êxtîmên êzidî ê bêdey ku bê bav mayîn ji destê DAIŞ dey ku bavê wan hatîne kuştin û êxtîm mayîn wê tê derkê dana û wî mirovî xudan kirin û heta vê bawerke ji Xwedê ya gelek gelek heta sê heyvîtî heke mala wî bine mala wî birayê wî heke nebêjin em dê cêwî girîn deriyê wê malê wê te girtin. Pakanine û kesanê xwe kene ocax. Belê. Bila kerem xwe bê bêjin em diçîn li nav van êxtîma de em diçîn Parsê gerên û em di van êxtîmê xwe êzidiya xwe derkin. Birayê Zîlan Bila hêvî kerem kim xwe. tu dîko dîko bavêje birayê Zîlan sefhê bavêje. Belê birayê Mirwan. Tişkî dimaye dixwazê bêje birayê min. Ez tiştekî dî nikarim bêjim rêz û silavê min bo te û bo her kesanekî li me guhdar bêt û ez hîvîdar im û ez hîvî dikim îro roj bo min ferqa hemû kesan naket her însanekî xwe hilbijartî ya muhîm bo min ewa ew kesanê xwe hilbijartî îro roj dey du çava bitî bi şeş çava bit biqarit durist Birînê miletê xwe temam biket, însanekî rast bit, însanekî saxlem bit, însanekî bext bit, însanekî ferq û cidabûnê nehavête mala xwe û miletê xwe û însanekî ne di bin tesîra tu kesî da bit. Feqet êzidiyatî û bextê wî bextekî paqij bit li gel êzidiyatiyê kî şiwan bit, Xwedê û tawsî melek wî biwefiqînit û saeta wî ye xweş bit û ya muhîm ewa îro roj em hemû miletê ê tê destê xwe têk danîn ev tifaq û tebayî em biqarîn wan kesan di nava xwe de perwerde bikin çê bikin ew kesanê pêşerojê faydê li miletê me bikin. Û serê me pê bilind û rêz û silavên bo te û bo vê wextî ê te daye min û min kariye çend gotineka bêjim û derdê dilê xwe bêjim û ez biaxivim. Rêz û silavên bo hevalê te, bo însanê temaşevan û saeta te xweş û ez gelek sopasiya te dikim. Gelek spas ji bona birayê me Merwan Bapîrî. Qewl bêj ku elimdarek e ji elimdarê Êzîdiya. Silav û rêzê me ji bona te birayê me. Şev baş. Çav baş, şev baş, ser çav, xêr. Belê xwişk û birayên hêja, mêvankî me yî di jî heye, ew jî gelkî ser xetê sekinî, em ê wî jî bînin. Biraderkî hêja û têgihiştî ye. Ber ew jî nerîna xwe bêje ser bavê şêx. Ez hêvî kim hûn az nebûn, bi rastî me gotibû mijarê mê saetkê çêkin, lê gava mijar zêdetir bû, berdewamtir bû birayê min kanê em ber Êvar baş birayê Şano. Bira. Êvar baş keke Qehreman. Tu çawa nî başî birayê min? Bibûre me tu gelkî ser xetê sekinandî ez hêvî kim tu li me bibûrê birayê min. Na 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 saeta we xweş, dengê we xweş, gotin û peyvên we gotinên hêjayî bûn. Çavê birayê Merwan jî maç bûn, gotinên hêjayî û tiştê hêjayî got. Gelek spas birayê min. Birayê min ji xwe te mijar tev de hez kir û tu zanê mijar çi ye ji bona çi ye. Bavê şêxê ku bibê bavê şêx yanî bi rastî jî ne ji birakê Merwan tenê berî niha jî me bihîstiya. Yanî ev ê ku xwe reşihandine hemiçik jî yek ji wan nine ku şehdek pê re. Yek nine ku di du zimana xweşik zanê. Yek nine ji wan ku li dinyayê gerahaye û li mujtemeyê dinyayê û alemê dîtiye. Ê rabin yekî ummî, yekî analfabet, yekî nezan, bikin bavê şêx ji bona êzîdiya û ew ê rabe mesîrê êzîdiya bi destê xwe bike û êzîdiya ser kêfa xwe bibe bîne. Gelo mesîrê vî miletî yê çawa bê birayê min? Kerem bike birayê min bir mamoste Şano. Birayê qehreman ez çavên te maç dikim spas ji bo mêvandariya te spas ji bo programa te ya delal hate çêkirî bi rastî jî min li demê pêş di du caran du programên taybet li ser vê mijarê çêkirin lê ez ê dîsa ême zimanê ji ser vê yekê ku bi rastî civaka ezdayî civakeke winda bûye di nav xwe de. Û paşî winda bûye di nav cîhana derve de. Winda bûye li nav xwe de nizanê baweriya wan çi ye, hebûna wan çi ye, yanî dîroka wan çi ye, jiyana wan çi ye, hebûna wan çi ye, rohaniyeta wan çi ye. Tenê dizanin bixwin û birazbin. Ev di qonaxeke herî giran de ye ku em di nav xwe de, di jiyana derve de em bi temamî winda bûne çunkî derve bi temamî roj bi roj, roj bi roj me dixwe û me dihelîne bêyî ku em bizanibin, bêyî ku em hişyar bibin. Ser vê yekê, ser mesela yan jî mijara bavê Şêx, carê ez serxweşiya xwe li malbata bavê Şêx dikim, hêviya min ew e ku bavê Şêx li kerasekî nû de bê jiyanê û careke dî jiyaneke hêjayî bi rê bike û careke dî bibiye amrazekî giring di jiyanê de ji bo ku Miletan, gelan bi aştiya xwe ya ku domandî bidomîne. Her çendî Bavê Şêx di vê qonaxê de qonaxeke giring domand çunkî zimanê erebî û muhebbetê tenê kar pê kir, bi tu zimanên dî nehate jiyanê. Ev tiştekî hêjayî bû wek Bavê Şêx lê wek birêvebirina civaka ezdayî ew qonaxeke dî ye û em li ser qonaxa Ku wî bi rê kirî em neaxivin çunkî êdî wî kerasê xwe guherî û carek dî vegera jiyana rasteqîn ku jiyana xwedatî ye. Lê ez dixwazim vê yekê bînme ziman birayê qehreman. Yek gotina Badê Şêx gotineke nû ye. Bawer bike mirovekî ezdayî nîne li ser rûyê erdê navê deh Bavê Şêxan zanibê. Belê. Baba Şêx ji qonaxa Şîxadî pişt de hatiye danîn û navekî erebî ye û li ezdatiyê de gotina şêx nîne û ne mumkin e û nebûye. Ne di zimanê kurmancî de, ne di zimanê me de, ne ne eger em kurd bêjin zimanê me jî êzdî ye. Yanî te bi çi awayî gotina Baba Şêx di nav ezdatiyê de nebûye. Belku pîrê Mîrgehê hebûye, pîrê mîrgehê hebûye. Baş e, yanî pîrê ronahiyê, yanî ev mirovê ku gihaye ronahiyê. Mîrge yanî cihê ronahiyê. Ew ew mirovê ku gihaye zanatî û ronahiyê. Di qonaxa xwe de ev mirov hebûye di nav evdatiyê de, pîrê mîrgê yan jî. Xetiyarê, xetiyarê Mihirgê ku nuha ew jî guherîne kirîne ixtiyar, ixtiyar yanî yanî mirovekî pîr, bi emr. Belê. Ev jî gotineke erebî ye, ne ixtiyar e, belkû xetiyarê mergehê, xet bi kurmancî yanî rastî û yar yanî yarê çi yarê ronahiyê ye, yanî mirovê ku ji rastî û ronahiyê hez dike. Bilêre em van navên wisa bi baha û hêja û manadar me ji bîr kiriye ku ev kesên vî cihî digirin kî ye. Yan di qonaxeke dî de pîrê sêbara hebûye, yanî pîrê pîrê ku baş difikire, pîrê ku baş dibêje, pîrê ku baş dike, kiryarê baş dike. Di her sê qonaxa de Birayê pîrê Şano, sêbara hebûye. birayê Şano, Yanî il vir de, birayê il Şano, vir de birayê belê. Şano, ruhê min, ez ê ştexalê te bi şekil bibirim. Yanî em bêjin nebêjin heta siba ez bim, tu bê û çendî dibin em bakin û em bê bavê şêx Nine di nava êzidiyê de camêra hek bi zorê bê û hek bi xweşî bê û hek bi nexweşî bê xwe ferz kirine di nava civaka êzidî de. Em bêjin nebêjin yanî heta sibe jî ez bêjim û tu bêjî yanî gelek hene bêya û herdu û rabin li dûrî baweriya êzîdatiyê dikevin û li dijî baweriya êzîdatiyê radibin û dixwazin baweriya êzdayiyetê xera bikin. Yan hûn nizanin misilmanan êzîdî bikin, yan hûn şêx û pîran hevdu mehr bikin, yanî ji xwe gelek tiştê wilo me tewanbar dikin, lê ji van nuqteyê ku em gotîn gelek nuqte ziwan jî re me ez ji te re bêjim. Lê mesela min pirsa min ser wê yekê ye, gelo bavê şêxkî ummî î nezan werê mesîrê vî miletî bikê destê xwe û tişkî ji pêşeroja vî miletî fêm nekê, gelo dawiya me yê li ku derê bimîne birayê min? Birayê qehreman, ber wê yekê nekeve ku ku ev milet çi bêje yan çi nebêje. Bira, mirovê nezan, mirovê nezan qet nikare bi zaniyata te te qebûl bike. Dixwaze tu jî wek wî nezan bî, wek wî bifikirî, wek wî cilûbergan li ber xwe bikî, wek wî pora xwe çêbikî, wek wî rîha xwe çêbikî, wek wî rabî, wek wî rûnî, wî çi kir tu bikî. Lê li vir de nayê qebûlkirin ez jî weke wî yê nezan bikim. Ê nezan, nezaniya wî ji wî re. Bila bê bigerî, bila bê lêkolînên bike, bila bê li pêşiya xwe binêre, bila bê di hemberî jiyanê de lêkolînên xwe bîne ziman wê wî çaxî fêm bike ku ez çi dibêjim, birayê Qehreman çi dibêje, birayê Merwan çi dibêje, êdî çi dibêje, êdî çi dibêje. Yanî nagerîn Ku tiştekî nû dibihîzin hişê wan vî nûtî qebûl nake, nûtiyê qebûl nake. Lê ca ez ê paşî ême ser wê yekê gelo warek yan cihekî wiha giring li nav ezdatiyê de ku bi rastî jî nexwendevanek bi rê bike gelo wê çi mesîrê wî miletî be? Miletê ezdayî, miletê ezdayî zana û ciwan û Gehayên xwe dikujin û şivan û nezan û nexwendevanê xwe dikin raber û serokê xwe û xwe dikin ebdê wan û vêce xelefa mûte li Xwedê. Mixabin. Vêce bira mesela vî miletî li vê yekê de maye, cihê, pîrê, mêrgehê yan mihirgehê, Ku nuha ev cîh dîsa bûye carna dibêjinê mergeh, mergeh yanî cihê mirinê, şîxavî kir cihê mirinê. Li vir de qonaxeke jiyanî ji nav çûye lewre bûye cihê mirinê. Yanî kesên hêjayî nayêne vî cî de, vî cî dimirînin. Kesê ku ciyekî wiha bigire lazim e di aliyê xwendevanî de di qonaxeke bilind de be. Yanî Yanî gehabê di asteke bilind de xwendînê, di aliyekî dî de, di aliyên olî de baş ji ola xwe fam kiribe, ne ji ol, çunkî ola ezdatî ne ol e, belkû baweriyeke rast û rast girêdayî bi Xwedê ve ye, berî olan e, berî ku ol ji dayik bibin ezdatî hebûye. Di vir de Dibe ev mirov haya wî, agahiya wî, hişyariya wî di hember baweriya wî de di asteke herî hêja û mezin de bê. Di astên siyasî û di astên ruhî û di astên civakî û di astên ên jiyanî de ev mirov dibe bi gelek qonaxên giring de derbas bûbe. Yanî ne ew e heçê ji dayik bûyî temam babe şêx e. Ne baba şêx e. Tiştê wiha di dinyayê de nayê qebûlkirin. Yanî tu tu were were lê binêre li tevaya dinyayê de tiştekî wiha nîne. Tiştê nav ezayîya de derbas dibe li li cengelê Amazon jî derbas nabe. Bawer bike, bahwer bike li cengelê Amazon jî tiştê wiha derbas nabe. Vêca ku dibêjinê cengel û van dinya ne didin li Amazonê de ne. Birayê Azad, te daniye ya şano la tetekelem an التاريخ لا تتكلم بدون دليل وبدون مصادر اعطينا اسماء الكتب. Baş e birayê min gelo birayê Azad qurbana çavê te ka te çi xwendiya û tu çi ji şano çêtir zanê fêm bikî û te çi ji bêtir ji şano li ser karê bahweriya ezdayiyetê ilmê te li ser heye qurbana çavê te. Niha ê min ev mijar bi rastiyê ji vê mijarê xweşik fêm nakim ev ne mijarê min in lê dîsa min got zê bikim mijara xwe ji ber ku belkî bikaribin xizmetkê ji miletê xwe re bikin. Lê wexta ku yek nikaribe û ji van mijara fêm neke, divê xwe ji wî kesî jî zanetir neke. Niha ez bêjim min di awa êzîdatiyê de ez ji Merwan Bapîrî zanetir im, derew e. Ez xwe hetikînim. Kerem bike birayê min telefona xwe ji min re bişîne yan deyne ez ê telefonê min te kati ji min re bêje bê ma ezdayetî çawa ne. Kerem bike birakê Şaro. Birayê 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 Qehreman. Bi rastî jî xelkê me tenê karê bêje bizaniba her kesekî li nav civaka ezdayî de vebû yan giha qonaxekê yan dengê xwe bilind kir yan rastiyek got ev civak wî qebûl nakin çunkî civakeke ketiye. Em bixwazin em nexwazin civakeke ketiye civakeke nebihîstiye. Civakeke duh ji gundan derketiye îro nêrê ketiye dinyayeke dî de, îro dinyaya teknolojî heye, îro îro dikarî bi meylona pertûkan li nav mobaylê xwe de, li nav nav hengê xwe de, li nav destê xwe de bixwendî. Bê ku tu biçî kitêbxanekê jî bigerî. Lê ev naxwendin. Bi hezaran program li YouTubê heye, li Google heye, ev karin xwe pê zana bikin, xwe pê jîr bikin, xwe pê bigehînin astekê xwe. Fêrkariya xwe bikin. Yanî Google îro şêxê herî mezin e li dinyayê de. Rast e. Ê nayên jê tiştekî nagirin, naxwendin, bes ku min xeber da. Ku te xeber daye bê tu nezanî, tu xeber nede, tu çi zanî? Ê Na ê bê ne wilo jî bêjin. Ê bê tu ne. Mirov bizanibin xeber bidin. Bira. Kerba wan ji wê yekê heye ku mirov zanibê gotaran bide, ku bibêje, ku xeber bide. Ji bo wan ev tiştekî giran e çunkî bi xwe nikarin vî tiştî bikin. Birayê min zanê miletkî çilo ne. We roja Ebû Reyan di layfê de bû li ber layfa xwe raza bû. Başê. A 4000 insana li Ebû Reyanê razayî re hisano. Ebû Reyan başî razaya. Însan kî tu nizanê ji aş û bajar ji çi şexlê. Û li ber wê layfê jî razaya 4000 însan a li wê layfê dinirî. Tu zanibe milet kî razaya. Heger milet ne milet kî razayî bûa û ne di xewa mirinê de bûa, lê kî razayî nanirî birayê min. Ma em çawa bikin? Heke miştexilîn jê be û ne êzîdî ne, neştexilin. Ê xwe ji me êzîdîtir jî bikin. Lê belê ev ê ku halo dibêjin ne muheremat li cem wan hene. Ne êzîdatî li cem wan heye. Bahor bike li ser li ser berata karin secarê sond bixwin û bêbextiya li her însanî jî bikin. Bira, mirov mirovê mezin e dibêje li ezdatiyê de dibêje du tişt gelekî mezin in, nebû û nebû. Vêce ev karin nebûa li çavê xwe bikin, nebûa li serê xwe bikin, nebûa li birayê xwe bikin, nebûa li hebûna xwe bikin, tenê li gor ramanê wan ne li vê, tenê li gor ramanê wan ne çew nê ye. Lewra li ezdatiyê de li gotinê bav û bapîrên me de dibêje du tişt mezin in, Nebû û nebû. Tiştekî ku nebûbe î mezin e, yanî hîna nebûye, çênebûye û nebû di awayekî dî de bi mana fitnê tê, yanî ku tu fitnekariyê bikî, ku tu nebûa li yekî dî bikî. Ev e ku gava tu ez te nas nekim, ez ez tîrê tîkan li te bidim, ev nebû ye. Gava ez te nas nekim, ez gotinên xerab li te bikim, ev nebû ye. Vêce ev ev curm e, ev tawan e, ev gunehî ye. Mirovên me fêm nakin. Yanî were were niha bawer bike bawer bike were ez û te îro ne sibe çin pesna şîxadî û nizanim van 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 qewlên ku tijî bisilmatî ne em bidin pesna wan bidin û em her roj qewlekî wan bînne ziman û bi xweşik em bêlin. Ev hezara wê bikevine pey me de. Çima? Çunkî wisa dixwazin li zaniya xwe de Baş e, bimînin. nene ez dixwazim zanibim mîr mîrê Êzîdiya çima yekî mirîd nikarê bibe mîr? Çima yekî zane, yekî têgihiştî, yekî di nava Êzîdiyê de rast e yanî milyonek du milyon Êzîdî meqûl e. Însankî zana, dinyayê gerayî bi çar zimana zanê, zanê vî miletî sereviragirê, zanê gelek rêyê baş ji vî miletî re vekê, zanê dawa mafê vî miletî dewleta de û qanûniyên bikê, rastê ki nav vî miletî de ne ku karibe bibe mîr ji vî alî ve. Yanî illa mîr ew kes bin, ew kesê ku karibin zora wan hebe, destê wan dirêj be, qeweta wan hebe. Bavê şêx ew kes be, ew kesê ku karibe rişwetê bidê, meclisa ruhanî ew kes bin, ew kesê ku destê wan dirêj bin û karibin rişwetê bidin û xwe ne li ser kêfa êzîdiya bikin mezin ji êzîdiya re. Bavê gavan wilo, ê wezîr wilo, ê pêşîmam wilo, ê baş e, qurbana çavê wan. Yanî ka misteqbelê vî miletî di ku re derkevê? Ezdayiyetî di ku re derkevê? Heger te pirsî li ser ezdayiyetê tu biştexalî birakê min, heger te pirsik jî pirsî avê birayê min hûn çi biştexlin ji xwe re biştexlin lê nêzîkî ezdayiyetê nebin. Nêzîkî dîn nebin abê dîn jî yanî em kirine dîn jî ne bawerî jî. Kerem ke birayê min. Birayê qehreman, mijara mijara vê yekê ku çima mirîd nabin, çima kesekî dî nayê vî cî nagirin, çima çima mirîdek nabye mîr, çima pîrek nabye mîr, çima feqîrkek nabye mîr, çima qewalek nabye mîr, çima şêxek nabye mîr filan fîstan û çima dîsa mirîdek, feqîrek, pîrek, qewalek nabne şêx û vî cihî nagirin, eve qonaxeke giringa dagîrkarî ye û eve tîrorek li tê ezdayî de hatiye kirin û ev tîror bûye qonaxeke gelekî tarî û dijwar ku roj bi roj ev milet tê de winda dibe. Yanî qonaxên yan yan beşa herî zêdeyî ezdatiyê tevî mirîd in. Mirîd yanî ebd, yanî koyle. Şêx û mîr û pîr û qewal û feqîr hemû kirîn û firotinê bi mirîda ve. Yanî mirî. Yanî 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 eynen weke tu pezekî bidiye pêşiya xwe kê derê te xwest tu bifiroşî û kê derê te xwest tu bikirî. Mirîd yanî mirovekî mirî. Heta mirîd hişyar nibin û ji bindestiya mîre, ji bindestiya şêxe, ji bindestiya qewale, ji bindestiya feqîre, ji bindestiya pîre dernekevin, hişyar nebin û ji vê yekê dernekevin, ezdatî hişyar nabe. Çimkî mîr çend binemalek in û berjewendiya wan li wê yekê de ye ku civaka ezdayî weke pez Bidomînin. Id ne xwendevan bin, id ne zan bin, id bê serî bin, serê wan nebê, hişê wan nebê, ramanê wan nebê, îrada wan nebê, qeweta wan nebê. Ji ba ku ev bûne mîh û ev bûne pez, mala mîra wê xweş jiyan bikin. Piştî wan mala Şêxayne, civaka Şêxayne, şêx jî li nav xwe de kirîn û firotê mirîda xwe dikin. Em bixwazin, em nexwazin. Yanî her her şêx li nav xwe de mirîda dine yek û du. Yanî têguherkê bi wan dikin. Evel aliyekî dî mirîd ebd in weke pez, weke pez kirîn û firotinê bi wan ve dikin. Yanî pîri çine ba ê mirîd, mirîd her lazim e fitwê bide. Feqîri çin ê mirîd lazim e her fitwê bide. Qewali çin ê mirîd her wê fitwê bide. Şêxi çin ê mirîd wê her fitwê bide. Mîri çin yanî hemû siwarê milê mirîda bûyne lê mirîd nikare siwarî milê kesî be. Li vir tê ye qonaxa hişyarî lazim e mirîd dest pê bikin, mirîd lazim e ji wê yekê derkevin fetwê nedine şêxa, fetwê nedine mîre, fetwê nedine qewala, fetwê nedine pîre û feqîre. Hemû mirov di astekê de ne. Mirovê ezdayî cudayî tê de nebûye. Li ezdayîzma resen de, li ezdatiya resen de Ferq û dor û cidayî nebûyne. Mirovê ezdayî di qonaxeke hişyariyê mezin de bûye, hemû mîna yek bûyne. Gelo çima nuha dîsa li ciyê bavê şêx de çima jinekê danaynin? Çima mîrekî jin da, mîreke jin danaynin? Çima qewal, çima qewalekê danaynin? Li vir de qonaxeke dî ye tîrora fikrî ku nav ezdadiyê de hatiye kirin di hemberî jinê de ye dîsa. Birayê min belkî di nav misilmanan de te dît ebê çê nabêjin li pêşî li pêşiya zilama nimêj kî. Vê jevan belkî ezayeta me jî wilo xeyran de çê nabe jinik bibe qewal di nava êzîdiya de ji êzîdiya re pêşê. Ez gelek Birayê Şano Birayê Şano bawer bike ez di nav de nas kim bavê wan emrê Xwedê kirî. Bavê wan emrê Xwedê kir bira bira hevde anîn ser behdelê viya go ev mirîdê min in viya go ev mirîdê min in. Ê baş e. Yanî eyn wek pezê ku li hevdu behr kirine lo. Bira here bi vî rengê yanî tê çi tê çi vî miletî daxwaz bikî yanî taliya vê yekê. Mileteke tu bixwazî nexwazî îro êzidiyatiya nuha yanî bisilmantiya êzidiyatî yanî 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 êzidiyatiyek di cilûbergên bisilmantiyê de. Yanî ev e ku ez tim dibêjim ev ehlê sinne we cemaî ne. Na birayê min ne ehlê sinne we cema'a ne, ez ê tişkî diş derbêjim. Belê. Zarokê yan jî dikarê bê neviyê Şêx Ebdilqadirê Kêlanî ne. Ê bira ew ew jî ew jî ehlê sinne we cema'a bûye, ew jî ehlê tesewufê ye. Yaw Zîlanê min tu nikarê vî bêexlaqê Dîko dîko bi temamî bavêjê vî bêexlaqî. Bi rastî navê xwe kiriye dîko heqa tu bê mirîşko, mirîşko ne bê dîko. Birayê Şano, birayê min ez gelkî westiyam kezeba min. Gotinê tey talî bi rastî jî me te'dêrî jin te kir tu gelkî li hêviya me jî sekinî. Çavê te jî maç dikim. Na bira Û min te. Ser serê min, ser çavê min birayê qehreman. Û min te pejirandî ji ber ku nerîna te nerînik ferah e, nerîna te ji bona vî miletî bi rastî ez gelkî li gotinê te û ştegaliyê te û rêya ku tu tê de meşî bi rastî ez gelkî pîroz bînim ji bona vî miletî ji ber wilo jî kerem ke bire. Qurbana te bira daxwaza min, dengê min ew e ku civaka ez dayî di qonaxa yekem de terka jiyana kesî û şexsî bidin. Yanî bes e mirovê ez dayî tenê li ser wê yekê bifikirê jiyana şexsiya mirovan yê bileyîzê. Ji bilî dê li fikir û raman de kar bike. Neqda xwe, rexna xwe bi awayekî jîr û hoşyarî bike wê ê behsa te ke. Yanî te gotî çawa anî wê ê ser jiyana te malbatî ev. Em bixwazin nexwazin malbateke ezdayî nîne ku li gor malbatên dî tiştekî ne li gorî wan hebe. Ev e yek. Lewra miletê ezdayî bila terka gotîgotiya bide şerm e. Vî got, wî got, te wisa kir, te ev kir, te ew kir. Li gor raman, li gor fikir bileyîzin, li gor fikir xwe mezin bikin, li gor fikir xwe ava bikin, hişyariya xwe mezin bikin, agahiya xwe mezin bikin û îro ezdatî ketîne rojeke tarîk de ku roj bi roj kesên ku cihek girtibûn cihê wan têye derdan. Yanî em bixwazin nexwazin bi. Kerazguherîna her mirovekî, bi çûyîna her mirovekî ji civaka ezdayî ku cihekî giring li cem wan de hebû ye wekû cihê mîr e, cihê Baba Şêx e, ev der û çendîn cihê dî jî ku aliyê siyasî, aliyê civakî hene ev kesê ku vî cihî betal dikin yan jî bi her hokarekî ji nav me deridikevin û çin kerazguherîna xwe dikin, Ev cihê van dibê cihê betaliyeke mezin çunkî mirovên me mirovekî bê perwerde ne. Perwerdeke civakî nîne, perwerdeke siyasî nîne, perwerdeke bawerî nîne, perwerdeke siyasî nîne, perwerdeke jiyanî nîne ku em zarokên xwe qonaxekî jiyanî mezin perwerde bikin ji bo ku ger tiştekî wiha rû da ku kesek ji me çû em kesê hêjayî deynin cihê hêjayî. Îro civaka ezdayî kesê kesekî em kesekî nabînin ku hêjayî be ciyê hêjayî de be. Belku ên nehêja ketîne ciyê hêjaya de. Mixabin, mixabin. Û ê hêja û ê hêja jî winda kirîne bi rastî. Hêza jî kuştine yan kuştine li ser beratê. Sond xwarine li beratê xayîn ketine kuştine yan jî tune kirine. Bi rastî tu ciwaniya wan bixwazî wê te bikujin. Rast e. Milet kî xezeb bû bûye. Hêviya me hêviya me ew e ku miletê Ezdayî bigehiye qonaxeke ronahî û bigehiye hişyariyeke mezin. Ev ev e taliya gotinê min. Gelek sipas birakê Şano, silav û rêzê min ji bona te. Çavê te maç dikim û gelek sipas ji bona tevlîbûna te. Ser. Ser serê min kekê Qehreman, ser çavê min, bi xatirê te, ser çavan. Belê xwişk û birayên hêja em gihan dawiya bernamicê xwe bi rastî jî hengî iştexaliya birakê Merwan û ya birakê Şano bi rastî xweş bû. Ji ber lo jî me îro hebikî dirêj kir. Çavê we tev dema ji dikim û gelek spas ji bona guhdariya we û ez hêvî kim birayê min carê hûn parve bikin te em jî hebikî zêdetir bibin. Heger pirs û pirsiyar carê çêbin pirsê xwe jî binivîsin ê gelkî baş bê ku em karibin pirsê we jî ji ê mêvan bikin. Çavê we tev de maç dikim û şeva we tev de bimînê xweş û gelek spas û gelek spas ji bona Zîlanê min jî.